میوان ما برز فهیم ایشکه روزنامه‌وان ل بروکسل بلژیکا گلمه برز ایشک دما باش به گلک سپاس بوا خیر بیم بو کانال هشته از خازم گلک سپاس ام وی پرسیده از خازم دست بکم ج سال در بازبوی چه 1999 هم به چه سال 2013 هم به گلک جارن او پیواجو دست بکری از ناخازم بکم دیرو کاوان هونجی هر روز برکو دما مجی گلک دریجنه نه لی او گاوین که هنگی هاتن آویتن بو نمونه گروپ هاتن شاندن گروپین آشتی همو هات نگرتن کتن زندان آنده و جاره هنه که او پیواجو جواستر بو نمونه گروپه که پکه که گوتنم چکی خواه دادنین هاتن چکی خواه شاوت آندن جاره که دو گریانه جه خواه اوه و دیگه هینه که ادی پکه که باوری به دولت ترکیه اینه که وکی جارین بره و قناخین بره نیزیک ببه باور دکم اف جار پیواجو وک جارên berê nameşi yani bi nêrînekî din bi rêw rêbazekî din ber bi pêş ve diçe yani ji bawerî wê de tir bi rengekî dixwazin mesele awayekî mayînde ev car bête çareserkirin yani sedema vê yekê jî bi qenaeta min heta niha em bêjin ji sala nod û sisê ve rêberê PKK راستاراست لگل دولت پیوندی دیگریا جبو کو مسئله بیت چاره کرن گلک جار جی گاواتن آویتن گلک جار اگربست کرن دانستندن گل دولتا ترکو پکیه ده هاته چکرن لی اف جار دا خواست جی دولتی راستاراست جی دولتی هات yani اجی ناخوازم زیده بکevme kurayyavi gerek temaşavan zanı yani PKK'nın لروشلاتا ناویم به تایبەت پشتی شەرێ ئیسرائیل و فیلیستینە ئێکول غازێ پێکات ڕەوشا ڕۆژلاتا ناوین گوهری gelek تش bi Sûriye ve jî guherî serveyekê lêgerînekî dewleta Tirk dest pê kir û Birêz Abdullah Öcalan jî ev destên ku hat dirêjkirin bi paş ve nebir yani bi rengekî bersîva wê destê ku bi layê dewlet Baxçelî ve hat da ev car ji bo ku ev ber bi pêş ve biçe bi rengekî hem civat qanî bibe hem dewlet xwe biguherîne di vî warî de PKK dest pê kir ew dikare çi bike wê tişta nîşandar li hemû civatê yani dert ne şere dert çareseriye ji bo wê yekê jî çi bikeve hûstiyê wî got ez ê bikim yani vê tişta jî em bîsta heftê Sibatê de Birêz Abdullah Öcalan eşkere kir û piştî jî kongreye PKK bersîvayî da û taliyê jî bangekî Birêz Abdullah Öcalan di 19 Hezîranê de hatibû avnedekirin nehê tîrmehê de jî ji bo raya giştî hate weşandin bi dîmenkî hate weşandin û bersîvayî jî di 11 tîrmehê de gerîla bi çekşewitandinê da yani ev ya ez di wê qenaetê de me eger bi rastî Birêz Abdullah Öcalan bigotana wek carên din bira komekî gerîla dîsa wek komekî aştiyê werin Tirkiye ez bawer dikim yani ji Bakurê Kurdistanê ez bawer dikim wê dîsa bihatara çünkü ew bawerî bi rêberê xwe tînin bawerî bi tevgerê xwe tînin lê feqet cara din jî gava hatin jî nod û nehade jî 2013 de jî gava hatin dîsa dizanibûn ku dewlet pê bawerî nabe û axir dewlet jî wan girt vê carê jî dizanin bawerî bi dewletê naye em ji ku derdixin hevseroka KCK eşkere de gotinê xwe digot yani me van gavana bi talîmata rêberê xwe avêt lê ji niha pêve divê dewlet bersîva vê yekê bide qanûn û destûra bingehîn de guherînên ku pêwîst e çêke ji ber vê yekê mesela tena serê xwe bawerî ve girêdayê nine bi qenaeta îro Erdogan di gotinên xwe de dibêje gef li wan kesa dike ku destvedanê di vê pêvajoyê de dikin û astengî jê re çê dikin û dibêje ev rastarast girêdirayî ewlehiya civaka Tirkiyeyê ye ev bi rastî jî vê carê wisa ye vê carê ev ferq û cudatî heye girêdirayî ewlehiya civata Tirkiye giştî ye carên berê girêdirayî ewlehiya Tirkiye nebû ku vê carê ew ciddîtî pêngava davêjin ya gotinê wisa dibêjin bêguman her carê ku tevgera Kurd gav davet ev ya evlehiya Tirkiye jî alaqedar dikir
fakat yen Türkiye bireve divirin ve evlehiye nedgirtin berbiçav. Yani brengeki dixwastin tevgera Kürt tek bibin. Le evcar rastarast kuherinin roşlata navin evlehiya Türkiye birasti jî xistiye xetere. باشه دی چی ببه اگر تیک بچه اف پیواژو کو او وصل لیدنیرن اگر تیک بچه نگیجه انجام اگر دست ودان جره بیت چکرن جواک Türkiye kabul neked de çi bibe çi serê civatê Türkiye şermezin dibe yani bêguman şermezin dibe yani evlê gerîna berî niha li Iraqê çêbû dema Saddam bigire heta em bêjin piştî şerê kendavê jî gelek caran ev hewldan çêbûn dîsa em mînakekî nêzê Suriye bînin ber çavê xwe yani 2012 gava li Suriye şoreş pêk hat şoreşa Rojava piştî bi dehan car خواستن کل گل حافظ بشار اسد و مسئله دانستندن چاره سر بکن کو باور دکم اگر پیشکترک لسوریه چه بالا او تشتین کل سوریه قومینجی نه وکی ایرو بالا و گوهرینه که مزن لسوریه پیک بهاتara hemen tiştirol Türkiye jid qawmi yani Türkiye pişti aloziyarlı roşlata navim taybetle pişti araba baharan siyaseteki din xist berpeşi axu ev çi bu خواست آخر ترکیه برفرهتر بکه او پولیتیکای میثاق ملی دا برخو دعوال کرکوکه کر دعوال موسله کر دعوال حلب و حتی دعوال شامه بخوشی کر او یکا ترکیه راستراس خست ناف شرکی مزن و دناف شرد وک آلیه کی جی گرد yani ایرول سوریه لگلک اردان ترکیه داگیر کر و اسکرین ترکیه لگلک دیورین جیانه جیانه Evana tabi rastlaras evlehiya Türkiye'ci alakadardı ki her vaha Türkiye xadi ev abori nereku ve hezaxul hember hezen girseyen cihane bikarbine. Berveye ki o politikayın şaş Türkiye zedetir xısnav aloziye u hemce ali abori ve hemce ali civaki ve gelek pırskirekler ketir. Ev evlehi eğer brasti bağvay ki Kürt vegave peşniyar dikin bu çareseri re nişan dedin varı çareser kirin guherin ve tam tersi ve evcar dikare ku Türkiye roşlata navin brasti vekay minakek vere nişandan noha tevgera Kürt lüvere edgere bir taybet biraz Abdü Öcalan lüvere edgere eğer ev tek bütçe brez fehim bekuman ev tekçum ve zarareki mezin edi bir de Türkiye çünkü Kürt hatta nuha gelek zarar etmezin ditine nuha peve embejin zararek jvi zedetir bibinin ve çibe fakat jbo Türkiye gerek tiştendin ve derkebe hole Kürt ji Türk ji naxwazin ev tişta pek var vegav fakat dav devlet edi برسیم kubrasti جاختنی و من فهم کرکو تشتی ترکیه جدست بده گلکن اللي هم بردا كرد دي چه قازانج بکه ما بس اما كرد بلکه او پرسه گلک پرسه کی دوباره بجی گلک جانان هاته بکرن بس دا اختنی و دا موصف فهم کر ترکیه جبو برجواندین خواه گاوا داویجه او راستیه که هم هموته دیگه هجن لی برجواندین کردا لی داری دا چلیتین ما کردان او هموته کوشین کریه تنی دستور بگو هرتن تنی یاسا ترور به هلوشاندن یا هنک سرکرده ویل گرتیگه هیدر بکون نه بگم نه تنها سری خو اون به قناعتامن لفقط اف بواجو دیسا به قناعتامن وسا دمکی کنده pek ne demek o demek ki kinde hıngu herin çevin hın siyaset medaren kurt yen zindane benberdan yen kul dervey velat kaçağın derbari vandı guherin çevin le fakat de esas xuda jbo peşketira ve pevajoye devem kat bir nekin aşti u civaka demokratik pek ve guherini dikare rebide. Yani eğer de Türkiye'de jilay kanuni ve guherin pek ne, embejin Kürt ve milleteki neyin naskirin, u mafen Kurda de destura bingehinde be hemu şiklin xo ve cinegre, u her vaha Kürt ser axaxo, çe biriya şaredariyan, çe biriya embejin revebriyen heremi, veki revebriyen vilayet, valiti, jinu ve bgor kanunan, nikarbın xubre ve bibin yani ev bingeheki demokratik li Kürdistan'ı jil Türkiye'ci çene ve pevajo peş ve naçe.
Divir de tişteki dinci heye tabi tevgera kurt taybet ve tişta derdixi peş û gelek jî makul yani meriv lazım e wê jî bibîne. Hatta niha em bêjin şerekî çekdarî hebû ew şerê çekdarî ji ber ku hebûna Kurdan nedahat qebûl kirin. Lê îro hebûna Kurdan li hemû cîhanê tê qebûl kirin. Êdî Kurd aktörekînin meriv kesek nikare hebûna Kurdan înkar bike. Lê ji niha pêve eger li Tirkiye guherînekî ji alî yasayî ve ji alî em bêjin destûra bingehîn ve çêbe Kurd dikarin tekoşîna xwe mezintir jî bikin. Yani ev ya nayê wê wateyê ku wê tekoşîn raweste. Vê tekoşîn her bidome lê feqet gava tekoşîn bidome ew tekoşîn êdî bi şikl cûreyên kevin, bi şerê çekdarî ne, bi siyaseta demokratîk ber bi pêş ve biçe. Tabii gava bi siyaseta demokratîk ve divir de ev tiştê bîra me. Ew hêza Kurda heye ku bi siyaseta demokratîk vê tişta ber bi pêş ve bibe bi qenaeta min ew hêza Kurda heye. Eger ew hêza Kurda li Bakurê Kurdistanê tune bana devleta Tirk vê gava qet bi tu awayekî nedavet. Yani devleta Tirk vê hesaba kir. Heta niha xwest Kurda tune bike, qir bike ji bo wê yekê jî çi destê hat ser neket ji ber wê yeket bêjim ew hêza Kurda heye û dikarin pêş ve bibe ev tekoşînê. Niha jî her bi axiftin ve girêda ya pirsiyara min niha jî her bixwazin nexwazin li Tirkiye bo siyasetkirinê bo rêxistinekirina hinek hereketên sivîlin, civakîne rewşa Tirkiye yê gelek welatê cîran baştir e. Yani ev azadî heye heta aliyê medya de bê, aliyê siyasetê de bê, em dizanin parlamenterê Kurd hene li parlamentoyê Partiyê Kurda hene xebat dikin rast e. Zex li ser hene qeyûm li şûna wan tê dayîn, gelek caran mafê wan tê xwarin bes hinekî jî azadiyek heye li guriyê dinê. Ew siyaseta demokratîka û behs dikin. Xwe dispêre çi dê lingê wê çi bin, dê partiyê zêdetir bêne ava kirin, dê rêveberiyên taybet yê parêzgehan li Bakurê Kurdistanê bê ava kirin. Yani dixwazim zêdetir bo bîneran wisa vekirî em biaxivin. Niha tabii ji bo gelek tiştan bi rastî zûye meriv dikare hin tiştan bêje. Çünkü gelek tişt hêjî ne eşkere ye. Yani niha tiştê eşkere ew e ku di rojên pêş de wê meclîsê de komisyonekî were damezrandin û ew komisyon heta meha îlonê di qanûnan de destûra bingehîn de çi guherîn pêwîstin ji bo vê pêvajê wana îlan bike. Lê gavatil devletê derî hêjî nav devletê de nakokî heye. Lê gava ji alî Kurda ve em lê binerin bi taybet li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ev tişta diyem lazım eşkere bêjin. Hebûna Kurdan ji ber ku Tirkiye devletekî azadê nehat qebûl kirin. Hebûna Kurdan bi berxudana Kurda hat qebûl kirin. Yani şaredarî bi dest xistin, qeyûm avêtin dîsa bi dest xistin. Parlamenter avêtin zindanan serokê wan girtin, siyasetmedaran girtin. Çil wan kirin dîsa jî hatin hilbijartin Kurd ji xwe daneketin. Yani bi rengekî hebûna Kurdan ne kul Tirkiye demokrasiyê heye, hukuk heye ji ber ku Kurd ber xwe didin xwe zextê xwe li ser devletê zêdetir kirî û li ser civata Tirkiye jî zextekî siyaseta Kurda çêbû. Eger ji niha pêve ew guherînên ku ji layê demokratîk ve em dibêjin çêbin ve gelek tiş di lehê Kurda de jî biguhere. Wekî mînak yani li Kurdistanê çênabe awayekî navendî her tişt were diyarkirin. Yani rêveberiya bajaran ango waliyên bajaran divê ji alî gel ve were hilbijartin. û her wiha li hemû bajarên Kurdistanê perwerde divê bi zimanê Kurdî bibe. Ji bo wan tiştan jî tê axaftin tê xeberdan. Eger bi rastî jî hebûna Kurdan ku hatibe qebûl kirin divê van tiştana di destûra bingehîn de jî ciyê xwe bigirin. Ji bo wê yekê jî wê hewildanek hebe lê heta ji bo hewildanê jî divê tekoşînek jî hebe. û ev tişta divê em bi civaka Tirkiye jî bidin qebûl kirin. Yani tekoşînek civata Tirkiye ev yeke zû bi zû qebûl diket ji ber civata Tirkiye hatiye milîtarîzekirin bi awayekî hatiye perwerdekirin ku dijatiya Kurda bike. Divê rewşê wisa de civata Tirkiye nabete rêgir ew yasayên ku komisyonê jî bile derbiket
یاساینکه و ویاوی جی بی جی کرنه یان هر او کمیسیون بخوا باندوریا جواتا ترکیه لسر چه نابید داکو رنگی کی وکا حتی نهاتیه پینا سکرن جبوی کرده فاشیستی در بکوه و نه هلا پروسه بگیجه انجام بگومان yani dve proseye de xetera herî mezin ew civaka Tirkiye ku em behs dikin tirsawan ji Kurda heye yani ji bo wan Kurd dijbinin yan jî bi rengekî Kurd bi vî awayî bi wan hatiye nasandin. Tirsa Kurda jî li wan heye? Bêguman Kurd jî ji wan ditirsin? yani Kurd jî bawerî bi wan nayînin yani ev ya pirsgirêkekî gelek mezin e. Ji bo çareseriya viya jî xebatekî pir mezin hewcê dike yani nişkava ji ber xwe çê nabe ji bo dibêjim dem jê re pêwîst e fakat rastiyekî din jî heye civata Tirkiye niha gelek tişta de agahdar e wek berênin e em bêjin mesela rewşa aborî ji ber çi ye dizane rewşa bêhuquqî ji ber çi ye wê tişta êdî dizane çünkü li Tirkiye jî gelek ev guhertina ku di civaka Türkiye de çêbûye bi sebdemên aboriye zextê aboriye ku ser wan zext kiriye wisa guhertin xwe de çêkirine yan na rastî di Kurdan fêm kirine rewşa Kurda têgehîştine dilê xwe de maf dane wan na rewşa Kurda da têgihîştin em dikarin bêjin ne divê astê de ku bi rastî ji bo ku ew jî rehet bijîn bêjin bira hemû mafê Kurda were dayîn di wî warî de dine yani zexta aborî bi rengekî em bêjin giranî li ser civatê daniye û ji xeynî wî jî tunebûna hiqûq li Tirkiye esasekî rastî yani êdî li Tirkiye tu ji zarokekî jî bipirsî dibe li Tirkiye hiqûq tuneye nemaye bi taybet van 10 salên dumayî de piştî ku Erdogan sîstema Tirkiye guheran û em bêjin sîstemekî takekesî li Tirkiye eşkere kir hukuk tek çu yani hukuk daha bin emri siyaset de Erdoğan çi beje ev bu hukuk tezane van işte kul partiye heri mezeniya Türkiye CHP tekirinci sedamayı türebuna hukuke ija dvi varide jiboku guherin çebe jibowe ki tevgera Kürt esasen ser demokratize bune radu este eğer demokratize bunek li Türkiye pek ne ev mesele jî ber bi pêşveçe açe. Gava demokratîze bûnek pêk were û bi rastî jî civak rastiya Kurda jî bibîne û guherîna Tirkiye wê çi feyde ji wan re bîne wana jî ber bi çav bike ez bawer dikim ku wê piştgiriya civaka Tirkiye jî îro zêdetir be. Yani niha ew lêpirsînên gavka din jî min xwest bêjim ew lêpirsînên civakî tên çêkirin li Tirkiye ji layê hin şîrketan ve destpêka vê pêvajoyê de piştgiriya civatê sedî çil yek bû. Lê niha em lê dinerin piştgiriya vê civakê gîştiye sedî heştê û yeka. Yani li Tirkiye bêguman dijber heye fakat rastiyekî jî wisa heye dengê dijberan zêdetir derdikeve. Hem ji alî Kurda ve hem ji alî Tirka ve em bêjin. Yani ê ku dijberiya vê pêvajoyê dikin hindeb Kurt jî nebin ji alî civakê ve em bibînin vê lebnarim le dengê wan zêdetir derdikeve meriva ditirsîne lê de esasa xwe civakê de piştgirî jî zêde ye eger ew piştgiriya zêde nebe ez bawer dikim dewleta Tirk jî ê ku rêve dibe bi taybet Erdogan û AKP jî hinde hêsanî piştgiriya vê pêvajoyê nake yani bi rengekî mecburiyet li wî alî jî heye fakat ji alî Kurda ve jî mecburiyet heye yani axir xetmandinekî mezin hebû diviya bû ew xetmandin bi rengekî ji holê rabe û ji bo çareserî hin gavên nû werin avêtin ev çareserî gava meriv bicerbîne encam negre jî mirov dikare bi hêsanî vê tişta bêje ku ji xwe Kurd di rewşekî nebaş tene zextekî pir mezin ser wan heye kuştin û qetilkirin bi her cûreyê didome lê ji niha şûn de jî bidome fakat civaka Tirkiye hatta niha ew zarar em bêjin wisa bi girseyî nedidîtin lê ji niha şûn de wê girseyî jî bibînin yani her wiha li Tirkiye civakekî din jî heye bi rastî jî ew jî ji tenebûna hukuk û demokrasiyê bêzar bûne ew jî ji bo demokrasî hukuk pêş kevin di nav têkoşînê de
برز فهیم واجی دنا آخفتن خود اشاره پیکر اگر هاتو سری نگرد براستی اگر هاتو سری نگرد وی جاری وک جاری بریه وی جاری شکستنه که مزن دناف کردان دا چه نابه اگر هاتو او پیواجو وکی که کردان پیش بینی دکرو پلان بو دانی بو نچو پیش Yani beguman ve şikestin hemu aliyacı çevir le qanaatımın şikestin herimezin ve Türkiye çevir. Çünkü yen Türkiye brevedbin eğer ev bevajo brengeki çareser nebe ola hefkirine ki Kurdan Türkan Türkiye pek ne yen ku devleti brevedbin jnaha peve nikarin hinde bir hesani revedbin. Çünkü nakoki jilay devleti veji ve kurttir bebe. Yani hatta noha bejin diktatörüye ki niv hebu le ijnoha peve ve diktatörüye ki tam hebe. Yani ujboyumun Irak'u Suriye minakda yani ev diktatörüye Saddam encamayı çibu ev diktatörüye Beşar Esad ye Suriye ye Baas çibu Baas'a Suriye Irak ve her vaha Baas'a Türkiye'ci jüy cudatır nebe. Yani gel devji mafya haber nadın, devji tekoşina haber nadın ve her cari ittifaka ki nuçebi bu ittifak eveji dikarın bu an ittifaka güherinin mezintir jibkin le fakat mıkhabın eğer revşek yusa çebi ve her vaha şerin mezinci çebi ve kuştinin mezinci çebi. Yani alozi nuhaz edetir bibe. Afşar u alozi tane nav Türkiye'de bit ya walatin herimici destevancı dinav da habit. Jber ve beryanha amaja pekir ku gvaş u zextin guhartinin ku raştrata navin da çedi bu vesakir ku devleta Türkiye pengavan bavice. Eğer bir rengi berdam nebu, eğer لحظ هاتنا في اتفاقه او اتفاقه كو دقال كردا شكريه نجيشت انجام او زختين كو وساكر بيتنا في اتفاقه شنو لسر تركيا بيتكرن yani begman şu ev dış çareser bibeci çareser ne beci ve bandora kul ser roşlata navim bike eğer bağay ki çareser bibi yani berbi peş ve biçi ve bandora kul bağay ki pozitif bikil roşlata navim ve Suriye ve ki Suud var bigre ve tekniğin Irak'ı ve bandora ve bu Türkiye çıdı bejber Türkiye pengavaya ki avetiye bandora ve nereniş bu Türkiye çıdı be yani eğer bevajo berbi peş ve neçe ve şer mezintir bibi ve zaktahu brengekil Suriyeci bir şer dinavbera gerilayn PKK ve devleta Türkiye'de zedetir bibi yani herem mi bigişti zede bera seri kul navbera gerilav devleta Türktini bağay ki de herem edeci ve şer mezintir bibi bir kanaatamın yani İsrail divi varide jibo berjendi ku u her vaha jibo xatere ku Erdoğan jibo roşlata navin derd xpeş ve zedetir keve nav meseleyi her vaha tabii ageri hey ku İsrail heriş bikete ser Türkiye jberdema erşkire ser İran'e او بخوا راست رازگوتن پشتی ایرانه de Türkiye bit. Bende bunu köeriş bu servanci bete çekirin. Yani kanaatamın ne vakit İsrail eri şekil Türkiye bikev ya demek ki bir girseri havaya ki berfire hata haftır ve fakat Türkiye draft ittifakı ki dinde Türkiye endame NATO'ya Türkiye tekliği kul gel Amerika ul gel velatın Avrupa he o Türkiye'li roşlata navin devlete ki hatta be ve erişi bir rengin cüda bit ne rengi erişi leşkiriye eci bahsave dikim yani rasta rast erişe ki pek ne eci ve role ki İsrail'i hebe yani rola gelek devletin dinci hebe çi İran be çi nizarım devletin din be renge ki jibo lavaskirina Türkiye jibo xurtkirina desteku ev jib kevne meriyeti van tiştana tabi eğer FP vajo berbi peş ve neçe fakat tişteki dinci he jibo ku FP vajo evcar berbi peş ve biçi lehevkirine ki jiçebe encamdı Sediset ve tişteku Kürt dibejin pek neyin. Sediset evi tişteku devlet dibejin pek ne. Leahir ve lehevkirindeki brengeki çebe. Eğer lehevkirindeki ne bir reşvi xiraptır bibi. Noa her do alici dizanen ku brengeki mecburiyet lehevkirine o her vaha belki hatta noa aşkere xuyana ke hemu alici
رد دکن دبیجن کو جخینی me hezên din di nav vî karî de tune ev dîtin rastarast navbera aliyan de diçe lê ez bi xwe jî ne divê qenaetê de me bandora Emerîka jî di vî warî de heye çinkî Emerîka ji mêjveyê ji bo lihevkirina Kurda û Tirka di nav xebatê tikî de bû yani em bêjin rastarast ev tişta ne da xuyakirin jî lê di hemû tekliyên xwe de bi rengekî dixwast ku Kurd û Türk li hev bên. Çima li hev bên? Çünkü Türkiye ji bo wan dewletekî mühim û şerê li Tirkiye jî her daim ji bo wan dibû asteng. û her wiha rojhilata navîn bazariyekî mezin jî ser rêyên aboriyê hene. Yani gelek hesaba rê tên kirin. Hinek ji Hindistanê tê dizanim kederê diçe, kederê diçe, ji Iraqê tê, ji Sûriye tê wê biçine İsraîlê. Gelek tiştin yani evana duru direjin ez daha xwazim bijare lê feqet bana bi xwe jî dide xuyakirin ku gelek dewlet li rojhilata navîn li pey berjewendiyê xwe de îja di vê berjewendiyê de eger şerekî mezintirîn ji îro mezintirîn pêk were vê ti kes vê tişta naxwaze îja van tiştana vê guherînan jî bi xwe vebîne yani tiştên ku ji sala nû diyeka dest pê kiriye heta niha ji xwe rojhilata navîn dizaynekê lê ew dizayn bi qenaata min hatiye dawî yani ji niha şûn de jî ew ê dizayn zêdetir li ciyê xwe rûne yani em bêjin em nahiya İsraîl saxlem kirin bi rengekî evî eşkere bû lê feqet eger em nahiya rêyên bazirganiyê jî nê pêk anîn bi rengekî wê pirsgirêkên mezin jî derkevin bo yekî dibêjim yani piçek jî mecburiyete ev pêvajo divê em wê jî bibînin. Gelek spas barês Fehîmî Şik rojnamevan li Belçîkayê gelme bû destê te xweş be. Spas. Spas baş sağ ol.